ونیتە بیست و هەفت دارا بەهیوێ هین نو بەهارێ ڕۆیە خۆیە خۆش و گەش نیشاندا بوو. جارنان هەوا گەلێکی بخۆشی دەرواست بوو. ڕۆژێ بە هەموو هێز و دیریژێن خۆ هاوردر و ددا بەر تاوا خۆ و ڕۆنی دکرد. ڕۆژێکی وەهادا لە باخچەیەکێ دارێکی بەهیوێ بلەز و بەز مۆڤک ئاوێت و خۆ بە کولیلکان خەملاند. بووکانیا خۆیە سم سپی لەخوا کرد. دارên din ên li baxçe jî bi hewayekî hejmetkar li dara behîvê û xemlawî dinihêrtin. Ji ber vê yekê quretiyê bi dara behîvê girt û bi xwe zêde bifexir bû. Rojek ji rojan bi carekî ve sermayekî zêde bi hewayê ket. Ji sermayê kulîlkên dara behîvê şewibîn û jê ketin. Lewma jî darê fêkî negirt û rût û tazî ma. Piştî ku hewa bi têra xwe germ bû, darên din ên baxçe kulîlkên xwe vekirin û bokantiyên xwe bi xwe ve berdan. Axir havîn hat û bi germa havînê re fêkê jî gihiştin. Xwediyên baxçe jî car caran ji daran fêkî berhev dikirin û xwe didan binê sehewan. Lêbelê tu kesî li rûyê dara behîvê nedihêrt û berbûyî ve nediçûn. Ji ber vê yekê jî dara behîvê gelekî xemgîn dibû li ber xwe diket. Rojekî ji darên fêkiyan darekî ji dara behîvê re wiha got: Xwişka bihêv, di li xwekirina bûkantiyê de te xwe da lez û bezê. Bi ser da jî tu bi wî kirina xwe gelekî şanaz û qure bibûyî. Di encama lez û bezî û kirina te de tu niha tenêtî û kêmayiyê dikişînî. Em jî li te dinêrin û ji vî rewşa te xemgîn dibin. Tu jî bi vî yekê ji xwe re eqil û dersê bigire, divê her karek di wextê xwe de bêkirin. Ji ber kar û kirinên xwe jî divê mirov xwe qure neke û bi xwe nefasinîne. Li ser van gotinan dara behîvê wiha got: Hûşkên min ên delal û hêja, ez lêborîn û efwa xwe ji we hêvî dikim. Tu şik û guman tunene di gotinên we de û hûn ji serî te binî mafdarin û ji min jî bixeyîdin. Min xeletiya xwe dît û haya min ji kirinên min heye. Di rûkara we de bi sond û peyman dibêjim ku ez tê carekî din beriya wextê wî tu karî nekim.